ji bo raya giştî em wekî malbatên şehîdan di serî de berxwedaniya gêrîlayên azadiyê bi hezkirinekî mezin pîroz dikin û ji çiyayên derwêşê Evdî şengalê heyanî çiyayên azad silavên xwe yên germ ji hemû gêrîlayên ku îro di çeperan de li dijî dijminê hov şer dikin û bi qehremanî lê ber xwe didin re dişînin. Em weka gelê şengalê û taybet jî wek malbatên şehîda berxwedaniya gêrîla wek rûmet û nirxê xwe dibînin. Em bi hemû hêza xwe li pişta gêrîlana ji ber ku dema fermana 3/8/2014 li me rabû yên ku hatîn em ji mirinê rizgar kirîn û tola me ji Daişê girtîn gêrîlana ji bo xwedî lê hebûn û çanda êzidiyatiyê derkevin şervanên Serokapô gêrîlayên HPK ya ji estarê tekoşîneka gelekî mezin dan û heya dawiyê em parastin bi sedan şehîd dan. Me wekî gelê şengalê malbatên şehîdan bi saya şervanên Serokapô fikir û felsefeya rêberapô birînên xwe yên ji fermanan mayî derman kir. Em fêrî xweparastinê bûn. Em îro dikarin lê ser axa xwe azad jiyan bikin. Li beramberî dijminan em xwedî bawerî û çanda berxwedanê ne. Îro şervanên rêberapô dijminê şengalê wekî dijminê xwe dibînin. Gelê şengalê jî dijminê lê beramberî fikir û felsefeya rêberapô û şervanên azadiyê wek dijminê xwe dibînin. Gel gehiştiye wê qînaetê ku bi gêrîla re ji bo tekoşîn û berxwedaniyê ruheke hevpar ava kirine. Em jî weka malbatên şehîdan amade ne ku heya dawiyê lê kêleka wan şer bikin. Çawa ku diho li dijî Daişê û kiryarên qirê ji yên desthilatdaran li Şengal, Mexmûr û Kerkûkê şer kirin û serkeftin bi dest xistin. Îro jî li dijî artêşa Netewya herî mezin şer dikin. Gav bi gav serkeftinên herî mezin bi dest dixin. Çawa bi serkeftina garê dijmin têkçû wê bi pêngavên bazên Zagrosê serkeftina Zap Metin Aveşîn jî wê faşîzma Erdogan têk biça. Em serkeftina gêrîla wekî serkeftina Şengalê dibînin.